Em dibînin ew qehwe heye. Ev der mêvanê em bêjin mêvanê malê yên ku pêşwaziya wa dikirin vê derê pêşwazî xwarê pêşwazî dikirin dişandin jorê hevdîtin wir çêbû. Ev cihê qehwecî. Qehwe li vê derê çêkirine niha ew li Diyarbekir taybetiyekî çêkirina qehweyê heye. Yani malbat ne malbat malmezin bûye nikaribûne qehwe çêkirine. Ji bo yekî karibe qehwe çêke dewlemendî terê têre nedikir divê adabê wê zaniba. Divê kesekî qehweciyê wa hebe. Ji ber wê wek şerefekî bûye yanî. Gava malbat reviyaye jî malzemeyê xwe bi xwe re birine çûne yanî li hemû derê gerandine. Heta yê dema xoybûnê de li wê derê ew wan fotoğrafa de jî heye ew gumgumê wa û tiştê wa hemî li aliyê me yê dê ne. İnca ev dikir vir çê dikirin vir jî serwîs dikirin. Bir de tabii. Ew ewlekarê wan li bûn yani muhafizê wan heman wextî de ew Ama li vir idare kirin. Fantaziye.